Niha ji Eyndîwarê, Eyndîwara Dêrikê cotkarekî Kurd wê li gel min be, Bengîn Hecî Ehmed e. Kekê Bengîn êvar baş û tu bi xêr hatî. Êvar baş kekê Dilbixwîn. Çawa ne baş in? Hez dikim ez her demê ji hevalê xwe re dibêjim berpirsyaran neynin xelkê bînin. Cotkaran bînin ji ber ku cotkar derdê xwe ji her kesî bîtir zanin. Belê. Îcarê hûn dixwazin vê bizanin hûn li Dêrikê çi diçînin kek Bengîn? Çi çandinî heye? Made esasî ya ku li cem me tê çandin genim e. Aha. Mentiqa Dêrikê û mentiqa Deşta Hesina yanî ji Qereçox heta bigihe hudûdê Tirka bêhtirê wê genim e. Lê li cem me hin tiştê dî jî hene, kizbere heye, bîqya heye, Hinek ceh heye ev reşreşk em diçînin. Gelek jê em man dêje salê ku şû bê em dikin werz. Lê bêhtirê me îtîmada me li ser genimî ye kekê. Erê. Îsal çawa bû musima we? Xwedê îsal nisbet îsal barana me baş bû. Yanî li gorî muedel seqfê muedel cem me hatiye. Gava ca va salê borî ziwayî bî. Lê par jî serkî pişt çarsedê gava muedelê senewiyê baranê pişt çarsedê dikevê mewsimê me gelek taze ye. Îsal giha şesedê. Gelekî baş e. Her çiwalek li gor her çiwalek li gor texmîna te wê çendan bîne? Xwedê kekê erdê nerme û paqij bin gerek ji çila û vanî de bidê sebkî dexil tiweje yanî ewdiya xwe de baş e. Di rênîna xwe de gelek taze xuya dikê. Gelekî baş e. Ev bejî ne em behsa genimê bejî dikin. Piranî li wir piranî bejî ye. Bêhtirê wê beje sedê 90 cem me beje kekê dibixwîn. Li cem me mantiqa me mantiqek avgîr e. Yanî avê digirê xwe. Aha aha aha. Bîr kêm in yanî li cem we bîr kêm in. Cem me bîr gel hene bas gel gelek kêm in yanî îhtîmada bêhtir ser baranê. Ava baranê ye. Li cem me li Kobanê jî piranî xelk li benda rehma Xwedê ye dibêjin baran bibare mûsim baş e nebare jî êdî gelekî baş e. Baş e. Niha hûn ê bifiroşin kê genimê xwe? Hûn çawa hesab dikin? Fikra we çi ye? Du roja sê roja rêveberiyê we tesrîhek derêxistin ku em ê mewsimî îsal hemîşkê em ê bikirin genim û pembî. Em ê hemiyê bikirin û lê si'er nehedidandiye kekê. Si'era îsal gotiye ji rojê bên yanî nîvê ewil di eyarê de em ê si'era genimî bihedidînin. Par 43 senta distan. Îsal yanî hêne hedidandin. Si'era wê. Ji bo we çi baş e meselen? Yanî ji bo we rêveberî 43 sent bûn sala derbasbûyî, sent sentên dolarên Amerîkî. Îsal yanî daxwaza we çi ye ji rêveberiyê? Weke berê 43 sentan hesab bike yan zêde bike? Ê wellahî yê me çiqa cem me zêde bê cem me çêtir e. Sebkî yê me em baş pê re teebin em baş meselen Mesarîfî wî gelek in kekê. Filahet e, tob e, derman in, mubîdatê ijbî ne yê evê yê erîde û yê şûfan û deran e. Yanî şixul gelek jê re dige heta vê hindamê. Li cem me 43 sinta û di vê banî de be heta ku em pê em pê keyfxweş bin. Ew hene nexweşî kurm ketine nava genimê. Kekê deqin jê ev çi dibêjin zincar, zincara dexlê. Aha. Yani ew nexweşînî fitrî ne îsal deq û meq tê de hene. Lê piştî niha dinya wele pişkî ziwa bî vegera ye. Wede wî baş e, wede dexlê bi şiklekî am baş e îsal. Baş e dema ku hûn tiştekî vî rengî bibînin li cem we ew edeta heye hûn biçin bi muhendisan bişêwirin. Muhendisê zîraî werin alîkariya we bikin. Dema merakizê zîraî hene kekê ji seydelatê zîraî hene û tê de muhendis in em çin ka em çi dermanî lê bikin em wa dermana tînin lê dikin û em feydê jî baş jê dibînin. Ev nexweşiyê fitrî bêhtir li noka dê û rengên yê genmê terî dê ne li hemî renga dê. Ew nexweşî dermanê wa li cem me vê dê peyda dibin lê bi se'ir nî giran in bi rastî gelek giran in. Bi dolar têne firotin kek Bengîn? Ebeden tiştê me hemî bi dolar in illa firotin wela firotin par bi dolar wî nexwe bi sûrî ji me distandin û bi dolar dolar difirotin. Hûn dixwazin bi dolar ji we were kirîn yanî ji ber ku hûn bi dolar kema wî dikirin. Bi dolar hûn dermanan dikirin. Gava ne bi dolar me bê kirin gelek zor ji me tê. Sebkî em her tiştî bi dolar dikirin. Mesarîfê hemî bi dolar em dikirin kekê. Tona semadê mesela 500 û tiştik dolar e. Gelek e. Pir biha ye. Gelekî gelek giran e. Derasî we ji ku tên derase ew patos em jê re dibêjin. Yên mentiqê we ne yan ji alî Em jî dibêjin patos em dibêjin derase te çi em wê em jî wê jî dibêjin. Ên mentiqê ne yan ji derve tên. Patosê mentiqê xwe jî hene lê hindikin bêhtirê wê ji Kobanê wa da tên. Xelkê Kobanî ne, xelkê Qamişlo ne, yê Amûdê gelek hene. Lê li cem me patos gelek hindik e. Mentiqa me Dêrikê. Belê. Gelekî spas Mala tê cem me. Te ava ji Eyndîwerê min got. Eyndîwer gundekî biçûk e lê stran ser Eyndîwerê hatine çêkirin. Eyndîwer paytext e. Paytext paytexta Mîrekê Bota Mihemed Arif Cizîrî li ser stran gotiye. Pir pesna Eyndîwerê didin. Gelekî spas kêfxweş bûm. Xelkê Dêrîkê jî bi rastî xelkekî hêja ye. Zor zor spas. Bengîn Zor spas. Ehmed. Zor spas kekê Dilxwîn. Gundê Eyndîwera Dêrikê. Serçava.